بله ji qetliamên ku li Rwandayê hatine kirin reh destek hat dayîn ji bo şerîkê kuştina 800,000 kesî efû tê xwestin. Emmanuel Macronê ku serokê dewleta Fransayê ye ke a ketxwar e di salvegera 27mîn a qetliama Rwandayê de çû ev derê ziyaret kir. Di qetliama ku bi 100,000 kes hatibûn kuştin de Fransa di serî de bû. Aniha jî efûyê dixwazin. Macronê Serokkomarê Fransayê kedxwar çû Rwandayê kitêbeya paytevkî Kigalayê ziyaret kir. Macron piştî ziyaretê çû serokê dewleta Rwandayê Paul Kagame ziyaret kir û hevdîtînek pêkanî. Piştî hevdîtînê beyana medyayiya hevpar hat dayîn. Emmanuel Macronê Serokkomarê Fransayê got li Rwandayê dikuşina ji 800,000 zêdetir kesiya sala 1994 de berpirsyariya Fransayê heyê lê belê Fransa hevkarê sûcnîne. Macron diyar kir ku rêveberiya wê heyameya Fransayê di qirkirinê de li cem rêveberiya Rwandaya mesulê qirkirinê heye û wiha axivî. Li Rwandayê berpirsyarî û mesuliyeta siyasî, dîrokî û rola Fransayê heye. Macronê Serokkomarê Fransayê got wezîfeya Fransayê li rûyê maduran mêze bike, êş û jana wan qebûl bike ku bû sedem û Fransa demek dirêj di mijara rastiyê de bêdengman. Li Rwandayê di sala 1994 de Hûtiyan ji ber xistina Tûmgereral ji wenal hep yermeyanê serokê dewletê Tutsî wekî berpirsyar dîtibûn û li dijî Tutsiyan dest bi qirkirinê kiribûn. Li welê di sed rojan de ji 800,000 zêdetir Tutsî hatibûn kuştin.